Silav û rêz ji hemû kesî re, ji hemû rêxistinê re, ji hemû hevala re, ji hemû oldara re, ji hemû kesê Ereb be, pêkhatiyê Kurd be, Ereb be, Suryan be, kî be hatibe ji vê de beşdar bûye, em spasiya wî dikin. Bi navê Fermandariya Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, YPK, QSD, em serê malbatê sax dikin û her du hevalê ku pê re şehîd ketîn û serê gelê xwe jî em sax dikin. Lê ew dizanê ew şervanê ku hedef dikin zarokê vî miletî ye ku çok nadeyne erdê. Çimkî vî miletî soz ji azadiyê re daye. Soz daye yan wê jiyanekî azad bijî yan wê qet vê jiyanê qebûl neke. Û va malbata ku yek ji wan a malbata heval Şervîn e, zarokê xwe li ser van mebdeha mezin kirine û eger Şervîna 25 sal şoreşgertî dikir, milîtantî dikir, di qada xweparastinê de qumtan bû, di qada siyasî de milîtan bû, di qada civakî de mirovekî ku qîmetê miletê xwe dizanî û jê re rêvebirtî dikir. Me her tişt da ber çavê xwe. Em ê berdewam bin û em ê her tiştê dayîn ber çavê xwe û bila dijmin meyzekê roj roja me ye û ev milet jî xwedî vê sozê ye. Û careke dî spas, serkeftin, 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 şehîd namirin. Şehîd namirin! Şervîn Serhed, navê paşnav Îman Derwîş, navê dayikê Dilşad, navê bav Mehmûd. Dîrok û cihê şehadetê Minbic, 15 Heyvan a 2023. Padîşah we daye bi xwîna we. Ey şehîdên Kurdistan bi daşa berhê we. Şîn bû dara azadî şah we daye bi xwîna we.